Îro ev ji ber mese nêzîkî siseyî heşt bûye. Em wisanekê de tê dibînî hev weke çawa ka çûjinên me kirine destê DAIŞ de çawa kirîn û firotin ji vî cî ji vî cî birin hetanekî de birine dewlete birine Reqayê birine Minbic birine Mûsil li qefesa de şewitandin. Cinisayê me nayê qebûlkirin ji ber ku çima ne em Êzîdî ne. Her însanek li Iraqê de heqê xwe dixwazê. Her însane heqê xwe dibe. Vaya Kurd in heqê xwe birîne, Şîayê heqê xwe birîne, Sinnayê heqê xwe birîne. Ji ber em Êzîdî ne heqê me nadin. Em rast li Iraqê de ne, rast em muwatinê Iraqê ne. Em heqê xwe dixwazin, bes heqê me nadine me. Ji ber çima em Êzîdî ne me qebûl nakin. Ê wele tiştê bikeve barê bikeve ser milê me heya ji me tê. Em jî kê li ber xwe din û em jî mesela me sayîşa xwe qewî bikin ya beşa xwe ya ceşa xwe. Em ji kê li ber xwe sekinin em nahêlin ti însan weke sisê heşt careke dîtirê kirîn û firotinê li ser miletê me Yezîdî bike, li ser dayik û xwîşkên me bike. Heta ji me tê jî Hetanekî de ruhî li ber bedena me ye, em nehêlin destê ti însana careke dî bikeviye nêv me de û me jê qut bike û kirîn û firotinê ser me bike. Ew însanê kirîn û firotinê dikir dixwaze îro bê bikeviye Şingal de dîsa. Ji ber li dewleta hemû dibêjin cinosayê Êzîdiya çêbûye. Heke cinosayê çêbûye dibêjin lazim e nehî cohnmehê vî re bê temaşandin. Ê ke cehî nehî cohnmehê bê temaşandin çi istifade me ji cinosayê Êzîdiya ye? Yanî îhtîbara cinosayê Êzîdiya nehatiye qebûlkirin. Ji ber niha wisa dibêjin ja wan em Êzîdiyê diberêne wê fenekê li me kin. Dîsanekê de wê bijin em ê cinosayê Êzîdiya qebûl kin û me ê cinosayê dinê tê. Bes nehî cohnmehê vî re derbasî Şingalê bibe. Ê cinosayê me naye qebûlkirin wisa û em jî qebûl nakin jî. Em wî ji xwe re wî cinosayê ti cara jî hesab nakin. Haka ji me re hatiye qebûlkirin. Ji ber ka çima nehî cohnmehê vî re derbasî Şingalê bikin. Em wisa qebûl nakin jî û em careke dîtirê jî dest ji dijmin re danayîn. Hetanekî de ev keç û jinê di me destê DAIŞ de heke kirîn û firotin pê kirîn û wiha kirîne zincîra de bi zincîra girêdayîn birîn ji xwe re li dewleta bi cixareyekê bi resîdekê bi şekalekê difirotin. Bila baş zanibê dijmin baş zanibê em ne ew keç û jinê dike weke çaxê kirîn û firotin li ser keç û jinê dê zîde dikirin. Îro me fikrekî xwe girtiye fikrekî azad e. Îro keça Êzîdî karê silehê bişixulînê. Ne ew keç û jinê siseyî heştê dike ketîne destê DAIŞ de û ne wîran 50 keç û jin li terimpêlekê de bû sayeq netî vî re nebû. Haka weka nuha di perwerdekirî mane fikrekî î azadî sêrî de be ev fikrê azadî sêrî de be û di perwerdekirî mane û sileh bi sileha zanîbane karîn wî sayiqê DAIŞ bikujin û her 50 xelas bibê jî. Hema îro yeke Êzîdî keç û jineke Êzîdî bi tinê heke bi hezara ew DAIŞ'ê qirêj dijminê bi ser de hat, îro dest jî re danayîne heta ruhî li ber bedena wî ye. Û em dîsa dest jî re danayîn heta ruhî li ber bedena me ye. Ew însanê kirîn û firotin li ser me kirî, cêşê Iraqê jî tevahî pêşmerga ye. Her doş pişt me baz da. Her do ciya vêg re baz da. Em nebêjin pêşmerga bi tinê baz da û nem navê pêşmergîtiyê. Em navê pêşmergîtiyê xera nakin. Pêşmerga bi hezaran li ber keç û jinê dêzî da dihatine kuştin. Ne bi navê pêşmerga, bi navê mala Berzanî haka ew cêş cêşê Iraqê û Erdogan mişterek ev DAIŞ'ê kiriya Şingalê de pêng mişterek bûn, kirîn û firotin li ser Şingalê kirin, Şingal firotin. Bila neke dinya hemû zanibê em careke dîtirê weke siseyî heşt nakin û em dest danayîn jî. Min berdim ku ezmakî lawkê xerîb bi qereçoxê bi Şingalê ve hilkişim û çirûskên agirê baba gurgur tewar bikim. Ku ez vê rojê bi xwîna xwe wemer dibim kengî? Ku ez vê rojê xwînê hespê xwe li laleşê girê nedim kengî? Ez jî weke jineke êzî ser Tevgera Azadiya Jinê Êzdî, TAJÊ, em jî nuha li bajarê Şingal de ne, li sûka Serî ne. Bi rastî gelek şer DAIŞ li vê sûkê de kir, keçên me li vê sûkê de firotin û ji xwe re birin û revandin. Bi rastî îro weke îro dilê me yê birîndar e ji ber sê meha heşt 2014 salvegera fermanê ye hatiye. Weke ke nû îro ferman çêbûbê wisa li me miletê Êzdî gelekî ev zehmet e û bi rastî ev kete sala heftê de em vê salvegera fermanê çêdikin. Miletê Êzidî şiyar bûye û rabûye ser xwe. Û ser xatira a xwîna van şehîda heta em ê saxin û zarokî me heye û heta dilopa xwîna me ya dawî em ê berxwedaniya xwe kên û li axa xwe de ax axa Êzidî ye ne axa kesî ye û careke dî nahêlin destê dijmin bigehiye axa me axa Şingalê. Ê bi rastî tiştekî gelekê zehmet e ev heft sal e. Bi seda, bi hezara me şehîd dayîne li vê axê de û berxwedaniya xwe dikin. Heta niha em miletê Êzdî li tiştekî nehatîne qebûlkirin. Zarokê di me asayîş in yê beşê ne û em jî weke dayika em rabûyîne ser xwe ev heft sal e em vê berxwedaniyê dikin. Heta niha ne cêşê Iraqê ne yekî tiştek ji me Êzidiya re nekiriye. Heta niha em ne li cîwarê dixwîne em li malê ê di xelkê de yîne. Ciyekî me rizgar nekiriye û tiştekî me nebirîne. Em jî weke gotî em jî li Şingal de yîne li vê derê ne. Û bi rastî dilê me yê birîndar û heta em ê sax in, em ê berxwedaniya axa xwe kin, em ji axa xwe dûr nakevin û em careke dî ji destê dijmin re danaynin û saeta we xweş. Tu gelekî tî bûyî kurê min. Tebaxa 2014 ji ber bêparastin û îxaneta hêzên herêmê bêdengiya cîhanê li Şingalê civaka Êzidî fermana 74an jiyan kir. Ji bo raya giştî em dikevin heftemîn salvegera fermana 74 ya sê tebaxa 2014. Li tebaxa 2014 ji bo bêparastin û îxaneta hêzên herêmê û bêdengiya cîhanê li Şingalê civaka Êzidî fermana 74an jiyan kir. Di sedsala bîst û yekemîn de gelê Êzidî rastî cînosayîteke ku li dîroka mirovahiyê de mînakê wê tune nehat. Di fermanê de bi sedhezaran ji civaka Êzidî ji cih û warên xwe koçber bûn. Bi hezaran keç, jin, zarok, xort, pîr, kal ketin nava destên çeteyên DAIŞ'ê de. Bi dehan komkujî û gorên bi kom hatin çêkirin. Bi dehan keçên Êzidî ji bo ku nekevin nava lepên hovên DAIŞ'ê de xwe ji zinara avêtin û damarên destê xwe qut kirin û dawî li jiyana xwe anîn. Li beramberî cînosayta li ser civaka Êzidî cîhanê guh û çavên xwe girtin ker kor lal bûn. Civaka Êzidî û bi taybet keç û jinên Êzidî û zarokên Êzidî wê ti carî rev û rev û îxaneta pêşmergên PDK'ê ji bîr nekin. Ne tenê pêşmergên PDK'ê. Hikûmeta hikûmeta Iraqê jî xwe li beramberî Şingalê berpirsyar nedît û çavê xwe ji cînosaytê re girtin. Di rojên herî zor û zehmet de ku civaka Êzidî ber bi qirkirin û tinekirinê ve diçû, şagirt û şervanên Rêber Apo xwe ji çiyayên azad û Rojavayê Kurdistanê berê xwe dane Şingalê û bi hawara gelê Êzidî ve hatin. Gerîlayên HPK, YJSTAR, şervanên YPK, YPJ ji bona parastina civaka Êzidî bi hezara şehîd dan. Bi midaxilekirina şervanên azadiyê rê li ber rê li ber qirkirina li ser civaka Êzidî hat girtin û bi sedhezaran gelê Êzidî li qirûdora mirovahiyê re ji komkujiya fermanê hat rizgarkirin. Miletê ku di çiya de mane dev ji axa xwe bernedane berxwedaniyekî mezin û dîrokî dan meşandin. Şeş sal derbas bûn hîna birînên civaka Êzidî nehatine kewandin. Hîna bi hezaran keç û jinên Êzidî li destê DAIŞ'ê de ne. Çarenûsa bi sedan mirovên Êzidî ne diyar e. Bi hezaran civaka Êzidî koçber e. Ya herî girîng hîna fermana li ser civaka Êzidî weke cînosayîd giştî cîhanê de fermî nehatiye naskirin. Fermî nehatiye naskirin û hesab ji berpirsan nehatiye pirsîn. Di demê dawî de li hinek welatan ferman weke cînosayîd hat nîqaşkirin û li Belçîka, welatê Belçîka fermî hate qebûlkirin. Ev gavekî pir girîng e. Divê li seranserî cîhanê were naskirin û qebûlkirin. Di aliyekî cînosayîd fermî tê qebûlkirin li aliyê din jî biryara fermana nû tê dayîn. Em hevpeymana nehê cotmehê weke ferman dihesibînin ji bo ku dubare cînosayîd neyê jiyankirin divê îradeya gelê Êzidî li Şingalê were naskirin û asasgirtin. Îrade û xweseriya Şingalê neyê naskirin ti wateya cînosayîd naskirinê nîne. Divê ku divê ku civaka Êzidî çarenûsa xwe diyar bike. Em vê yekê ji bîr nekin, hevpeymana Lozanê tenê çend sal mane wê bi dawî bibe û guhartinê werin çêkirin. Ji ber vê pêşerojekî bi ewle û aram divê îradeya civaka Êzidî esas bê girtin û bê naskirin. Weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî em hemû şehîdên fermanê bi bîr tînin. Wek Tevgera Azadiya Jinên Êzidî di şexsê şehîdên fermanê de şehîdên 74 fermana bi rêzdarî bi bîr tînin. Em weke jinên Êzidî soz didin ku em ê naskirin û serxistina xweseriya Şingalê bersivên bersivên dîrokî bidin fermana 74 e û em ê bi îradeya xwe rê li ber cînosayîta bigirin. Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ. Bimrêt! Şingalê keça ji bavê bû heta ku di nava devê gula de.